پشتی چند روزان جێریشên دەولەتا تورکیە لەسەر خاڵên leşkerî yên YPG çi biriya balefirên cengî an jî bi top û hawnan hêzên Amerîkî weke gavekê bo rawestandina van êrîşan û çavdêriya wan li seranserê sînorê Rojava bi Tirkiye re belav bûn. Ji bajarê Dirbêsiyê ta bi Kobanê hêzên Amerîkî yên bejahî bi çekên xwe û biriya panzêran ew ê lêgerînê li ser sînor bikin. Encama va grupan da top barana dewleta Tirk li ser sivîlan bidin seknandin û lêdana teyaran ji navendê YPG re û cê quwetê eskerî re bidin seknandin. ji ber wê ew quwetê Emerîkî hatê li ser erdê li wê derê ji bo rewşê bixa teqîb bike bixa jî raporê xwe bi quwetê xwe bi xwe derxe ji bo qiyada xwe reke. Hêzên Amerîkî yên bejahî bi şêweyê sê grupan li ser sînor belav bûne. Wisa balefirên koalîsyonê yên keşfê çavdêriya asîmanî ji destêwardanên Tirkiyê re dikin. Bo şopandina rewşê û rakirina raporan bo rêveberiya hêzên koalîsyona nêvdewletî. Navxwe de zaten bûne sê grup. Grupek ji serê Kanî heta Girêsipiyê bişopîne, grupek ji Girêsipiyê heta Kobanê û grupa li vê derê jî wê ji vir heta serê Kanî bişopîne. Wê van hem li aliyê erdê ve bişopînin hem li aliyê ezmanî ve bişopînin ji ber ku balafirê wan ê keşfê jî li vê derê ne. Belavbûna hêzên Amerîkî li ser sînorê di navbera Tirkiye û Rojava de tê weke gavekê û helwesteke praktîk ji Amerîka dijî êrîşên Tirkiye li ser bargehên alîgirê Amerîka di şerê li hember rêxistina Daişê de. Di heman demê de ev yek nîşan dide bi qutkirina egera beşdarbûna Tirkiye di şerê bajarê Reqayê de. Nûbar İsmaîl NRT Gundewarê bajarê Dirbêsiyê.